Di germegerma qeyrana darayî de Hikûmeta Herêma Kurdistanê bac û risûmatên zêdetir bi ser hevwelatiyan de disepînît. Qutabî ku hîç dahatek nîne ev care keftiye ber deftera hikûmetê û di ev sale de 50,000 dînar ji qutabiyên derekî têne wergirtin bo birêvebirina mameleyên wan. Dîvçûneka durist bihête kirin, ev pare bi duristî naçîte xezîna dewletê. Îhtîmal e hindek kesin ji dev xwe yanî weko bo nimûne mîzacekê şexsî bîtin yan jî heta dahatê nav xwe pê zêde ketin. Bi çi helkeft bo nimûne ji 25ê êk ser tu bike 50,000. Eger tu bêjî em dê dahatî zêde kein ka dahat. Li heyva çûyî mamostayî pêştî 52 rojan şinîka mûçekê wergirtî. Ev ji 2016 heta evroke pile berzkirina mamosta ya rawestiyayî. Yanî bi her rengekê hebîtin mamosta yê mexdûre û xedra lê tête kirin. Digel hindê qutabî hêşta ji wî lawaztir û hejartir û bindestir e. Nînerên encûmenê mamostayên pêşeng jî ji serederiya hikûmetê hember qutabiyan dilgiran in û dibêjin siyaseta hikûmetê û kertê perwerdê qutabî sar kirîne û heza xwendinê li def nemaye. Bi rastî ev jî giş û dilgiraniye. Yanî biryar dîv biryarê ku barê vî xelkî giran dikin. Em bînin ev hikûmete nîne tiştekê ku feqîr xêrê bi xwe jê bînît îlla dê zêdeyê xwe havête se û muamele û ticaretê dê bi xwe vî xelkê feqîr û hejar ketin. Yanî em bînîn vî zirûfî de ne mûçe hene ne tiştek heye û va biryara ser vî xelkê bisepinî taybet qutabî û vê bargiraniyê 50,000 jî ji bo qutabîya wergirît. Bi rastî em bînîn ev bargiranek û dî ye bes bo gelek şerm e bo vê hikûmetê ku asteng bo va qutabîya çêdiket ku neşên berdewamiyê bi xwendina xwe bidin. Ev pare bû çi ne? Yani beramberî çi dê ji vê talebe wergirin? Beramberî çi tiştî dê ji vê talebe wergirin? Ev talebe vê bixînîtin. Şehada ku eku bêjinê bi xwe ya 12 bînîtin xilas ket. Beramberî çi dê ev pare ji wergirin? Û ev pare tiştekî ev biryar kî ve tên? Yani bi rastî biryarê gelekê neyê cihê xwe. Tu dibêje ev hindek şexsen pêtivî pora ne wekî niza hindek mafyone li cihekê re derkeftê pênc vet kom bin evan para yani evan biryara den va para kom vetken û ev para çine kî kî ve? Di demekî de ku çavê mamosta û fermanberan li mûçê sê mehan e û kar û kesabet nemaye û bazar rawestiyayne, li şîna ku hikûmet dahatên xwe di xizînekê de kom veket, ber û va jî dixwazî li ser kîstê hevwelatiyên hejar û kêmderamet dahatê xwe zêde ket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.